Nûçeya ku her kes li bendê bû a niha ji we re pêşkêş dikim. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD Mezlûm Ebdî gihîşte Hewlêrê û li gel Serok Barzanî civiya. Endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistanê Hoşyar Zêbarî li ser hesabê xwe li platforma X nivîsand ku îro Serok Mesûd Barzanî û Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî civiyan. Zêbarî dibêje, civîna wan serkeftineke gelekî girîng e ji bo bihêzkirina yekrêziya Kurdî. Hemû Kurd temaşevanên hêja çi li Kurdistanê û çi jî li derveyî Kurdistanê li benda rojeke wiha xweş bûn. Îro pêk hat û êdî wê rojên li pêş ji îro gelekî xweştir bin. Vê mijarê em gotûbêj dikin bêguman mijareke gelekî girîng e. Serdana Mezlûm Ebdî ji bo Hewlêrê û hevdîtina wê li gel Serok Barzanî jî bandoreke wê ya gelekî baş wê li ser hemû Kurdan hebe, li ser her çar perçeyên Kurdistanê. Vê mijarê li gel kê gotûbêj dikim? Temaşevanên hêja Farûq Hecî Mistefa, berpirsê giştî yê rêkxistina Berçav û Abdulselam Ehmed nûnerê Rêveberiya Xweser li Libnanê wê ji Beyrûtê li gel me be. Kek Farûq bi xêr hatî û Kek Abdulselam tu jî bi xêr hatî. Min hez kir destpêkê bizanibim te vê serdana Mezlûm Ebdî ji bo Hewlêrê û hevdîtina li gel Serok Barzanî çawa dibînî? Bi rastî Spas ji Xwedê re ku yanî karibû General Mezlûm bata cem serok. Di nêrîna me de hîro rojeke yanî ne yanî taybet e. Ne rojeke adî ye, normal e. Ez kurekî Kobanî me û te dî hîro şehîdî ji Kobanê hene rehma Xwedê li wan be. 2014 hat bala min. Serok Barzanî çawa karibû lev bikira, çawa karibû yanî hêzên xwe têkê ku heta Kobanê were rêzgarkirin. Te dî me nevê Kobanê jî kiribû qiyameta Kobanê. Rast. Bi rastî îro em karin bi qiyameta Rojava. Yanî hîro em di zemanekî qiyameta Rojava de tên yanî jiyan dikin. Xûn her roj heye û xelkê me jî yanî bi tirsê re dikeve. Dîdariya hîro Serok Barzanî bi General Mezlûm Ebdî re ez wê dibînim ku em hîro ketin qonaxeke dîn. Serok Barzanî ku yanî ez ku negihîştibê tu songa bi vê dîdarê çênake nêrînê min de. Ev dîdara çêbûyê yanî lazim e em jî ke xelkê Rojava, partiyên me Kurdî û hêza Qesedê jî û General Mezlûm Ebdî yanî qasî vê berpirsyariyê derkevin. Leno ev dîdarê ne tiştekî hindik e û ev dîdarê ez bawer dikim ne yanî ne hema wanî normal çêbûyê yanî amadekariyeke baş hatî çêkirine û ev nama kek Hoşyar jî yanî xuya ye yanî Xêr e mesela kek Hoşyar yanî wê wê Twitterê derxe û ew ya xeberê bide û monîtor jî yanî dihûnî belav bike bibêje ke Serok Barzanî bi General Mezlûm Ebdî re bicive. Baş e. Kak Farûq, ev ê bibe sebebek ku aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê êdî nakokiyên xwe bidin aliyekî û helwesta xwe ya siyasî bikin yek? Wala ez dibêjim ku kê xedrekê bi Serok Berzanî bikin ku ew ya jî yanî xiyaneteke mezin dikin. Çimkî Serok Berzanî hîro demîrê xelkê Kurdistanê yani Kurdistan am her çar parçê Kurdistanê îhanî ku xedrekê bi vê yanî va tertîba hîro dike ew ya xiyanetekê ji qediya xwe re ji doza xwe re û ji xwe re dike. Çimkî hîro jiyana me li ser arekî ye. Yanî jiyana me ne jiyaneke tebîî ye. Em gihîştine mofirkeke yanî esasî ye. Ew mofirka dibe hêdina em gav bikin li ser re. Ew mofirka karek pê gerek e û bi wijdanî merî ew bike. Nema hêdina mersela yanî berjewendiya partiya û û ev wa gotê û ev wa gotê rastî jî ez te re bêjim ê hane ku hez nakin hene ji Kurda hene dibe yanî em yanî bi mane Ev tişta were gavkirin ser re. Biçim Beyrûtê, temaşevanên hêja Abdulselam Ehmed nûnerê Rêveberiya Xweser li Lubnanê li gel min e. Kek Abdulselam bi xêr hatî. Û kêfxweş bûm bi rastî tu dibî mîvanê min. Ji te re û ji mêvanê te re û ji temaşevanê Rûdaw TV re. Ser çavê min. Kak Ebselam, tu çawa dibînî hevdîtina Serok Barzanî û General Mezlûm Ebdî? Bêguman yanî hevdîtin di qonaxekî gelekî hestiyar û dîrokî di tarîxa miletê me derbas dibe. Bi rastî ne em bi hêvî ne bibe gavek ji bo yekrêziya mala Kurd di vê qonaxa em tê re derbas dibin. Rastî jî Kurd divabî berjewendiyê hizbî teng bidin alîkî. Berjewendiya milet deynin ber çav. Nexasem mesela man û nemanê ji Kurda re. Yanî Rojava îro şerê Rojava dibe dîrekt wê tesîra xwe li destkeftiyê Kurda li Başûrê Kurdistanê jî bibe. Yanî wek rastiyeke ev jî destkeftiyek li kîjan perçeyê Kurdistanê be ew ya wê tesîra wê xwe yê dîrekt li perçeyê di bike. Yanî em şaştiyê bav û kalan dubare nekin. Şerekî cîhanî îro li dar e. Çawa şerê cîhanê yekem Kurdan nikarîbû kaxeta xwe ji nav kaxeta derxin. Encamê wê 100 salî me xwîn da. Divabî di vê qonaxa hanê de em bi hestiyarî nêzîk bibin, bi mesûliyet nêzîk bibin, berjewendiyê miletê xwe em bidin ber çavê xwe. Îro şerê li herêmê dibe. Ev hêzê îro êrîşî Rojava dikin û rastî jî heya hukmê Hizbê Be'th em bi navê qewmiyetê dihatin kuştin, navê qewmiyeta Erebî. Ana jî em bi navê Îslamiyetê tên kuştin û ji xwe rewşa Şamê jî berçav diyar e û ev hêzê îro êrîşî herêmê me jî dikin. Komkujiyê li bi serê miletê me danîn 40 Efrîn û 40 Til Rifat û 40 Şehba û 40 Serêkanî û li Girê Spî gerek her kes qîrîna jin û zarê me bide ber çavê xwe û li ser wî esasî hereketê bike û yekrêziya mala Kurda divê qonaxê di muqedes. Belê, Kak Ebselam, niha piştî vê hevdîtina ku tu jî gelekî girîng dibînî, hûn û ene kesê êdî hûn ê di warê praktîk de çi gavan bavêjin? Yanî ev mesela ji xwe zelal e yanî. Bi rastî jî îro ne tivinga Qesedê baya, ne ev hêz û quweta şervanê îro di çeperê şer de banaya. Wê meselê tu qezencê siyasî jî yanî wê kesekî guftûgo jî nekiribaya mesela Kurdî û ya heqê Kurda heye ya heqê Kurda tune yê şirîkî vî welatî ne ya ne şirîkî vî welatî ne. Yanî gerek her kes vêna jî li ber çav derbas ke îro em divabî berjewendiyê miletê xwe em bidin pêş û ew berjewendiyê hizbî tengî biçûk ya kesayetiyê em deynin alîkî. Şerê îlamî hîç qenaetê min de gerek neyê kirin. Yanî digê warekî de me nikare heta bêje dikeve sefa xiyanetê jî de îro hege em rabin çi gotin çi axaftin têkeve berjewendiya dijminê miletê Kurd e. Belê, gelekî baş e. Bêguman ev tiştê ku tu dibêjî girîng e. Şerê ragihandinê ji her du aliyan ve were rawestandin. Eger şer hebe bi rastî hemû hewldanên baş jî yanî ew ragihandin dikare roleke xerab bilîze wan tiştên baş hemû bide yanî xerab bike. Kak Farûq baş e. Meselen Kurd êdî mirov dikare bêje wê amade bin ji bo ku şandeke yekgirtî ava bikin û dest bi danûstandinan bikin li gel Şamê. Ez bawer dikim tu di wê nerînê de yî ku ne pêwîst e niha Kurd bi lez herin Şamê. Ne te carekê ji min re ev tişta got. Baş e Kurd neçin Şamê çi bikin? Ne mersela yanî çûna Şamê û ne çûna Şamê bi rastî Şamê rewşeke nû hatiye avakirine û alem gît darê Şamê. Ez dibêm ne lazim e em bi lez bikin yanî berî ku em bi avêgên xwe helmalin. Yanî ev qesta min e bes dibe Kurd jê re hazir bin. Te dî yanî ji ji 2000 em nebê 2000 cir ku ev Hizb el Be'es yanî hatiye ser hukme heta di 75 de ku hata Cebhe Weteniyê çêkirî partiyê me hebûn nikaribûn xwe Yanî bikiran parçak ji wê di nodî de ev yanî tedî guhartin hate çêkirin û çar parlamenterê me jî hatin çêkirin nikaribûn xwe bikirana waqe piştre 2004 a ev keysa hane tewre mezin me nikaribû wê keysê fayde bikira nişkava ev şoreşa hate çêkirin heta di sê meha partiyê me digot em bikin û nekin û ew yanî Ev keysana nikarin liyalî jê vexwin. Yani bi mana liyalî xwe bînin. Hîro ev keysa hana mezin guhartina Sûriye, ev rejîma çûna rejîmeke Be'es, rejîmeke pîs e, teva erşîfa wê gemar, teva ev biryarên hane ku bi heqê me hatî standin, waqiekî nû hatiye avakirin. Ev waqia liv ku karekî mezin jê re gerek e. Bi nêrîna min yanî komîtek were avakirin bi lez. Ev komîta ne şert e her ji bo şêwreyê yan ji bo dîdariyê û ji bo mufawedata bike. Çimkî mufawedata îradeyê di terefa gerek e. Yanî ew jî misteed in lê ne misteed in. Lê ev yanî komîta hane were çêkirin. Komîta a şêwrê be, merce be, yanî şexsiyekî wek Serok Barzanî li paş te yek yanî fîdekarekî wek General Mezlûm Ebdî Heye werqas leşgerî te, werqas eskerî te, yanî te balê min kota çêkirina dewleta Sûrî 12 kesê me muzakera kirê kirin digotin 3000 esker ji me re sem'e bikin û zimanê Kurdî. Hîro esker jî heye û û xelk û elaqat û muessesat û munezematê mujtema medenî û partî û ev gişkî. Ev Keysa hîro çêbûyî, ev dîdariya wan e çêbûyî, keyseke dîrokî ye ji Kurdê Rojava re ez bi hêvî dikim. Baş. No ku karibin songa wê hebe, songa wê jî komîtek were avakirin. Baş e, ev gelekî girîng e. Kak Ebselam, min hez kir vê bizanibim. Niha Îlham Ehmed li Brîtanya got, berpirsa pêwendiyên derve ya Rêveberiya Xweser li Brîtanya got ku ew federalî dixwazin. Mazlûm Ebdî, General Mazlûm jî dibêje ew le merkezê dixwazin. Rêveberiya xwe mesela ha vê jî bêjim ene kesê dibêje em federalî dixwazin. Rêveberiya xweser daxwaza xwe zelal kiriye yan na? Yani rêveberiya xweser ji berê dê meselê daxwaz rêveberiya xweser yani ew ya rengekî ji rengê Federaliyê ye, rengê la merkeziyetê ye. Yanî a muhim û bêtir çi selahiyat di deste de ne. Yanî ti selahiyatê yê merkez wek paytext Şamê û selahiyatê yê herêma Rojava û Bakur Rojhilatê Sûriyeyê. Yanî mesela bilmutleq ev Axaftinê la merkezî ye û tedî navên gelek navên tê lê kirin lê bêtirî wê yanî ya federalî ya konfederalî ye û rêveberiya xweser e la merkeziyete a muhimî bêtirî wê çi selahiyet deste de nî yanî ti dîsa têkeve bên rehma Yani hûn Kak Ebselam yani hûn Kak Ebselam yani hûn federalî dixwazin. Bêguman ew e şeklekî şeklê federaliyê ye. Yanî federalî çi ye? Meselê îttîhadiyetê ye. Yanî mesela gotina federaliyê bi rastî jî wek krîzekî li cem van xelkê tê çê dike. Yanî dêrek tu bêje tu perçebûnê dixwazî. Yanî wexta gava ku me re bên rêveberiya xweser, selahiyetê rêveberiya xweser di qenaetê min jî federaliyetê de jî berfirehtir e. Yanî îro hêz û quweta me yê eskerî gel li ser erdê meselen di nîzamê federalî de wê tune be. Yanî lê dîsa jî di rêveberiya xweser de heye eva ya û ka ku wa eskerî îro li ser erdê ne mimkun e meselen em bên musawemê ya bazarê li ser bikin rastî jî pêşerojê wê ew damanat tune ne yanî hema gihat û paytext xurt bû destê wê dar girt wê wan tiştê ti pêr giya îtîfaqa jî wê tevî jî bide alî lê hêz û quweta te garantiya parastina te yî yanî garantiya van Mafê te yî ke îro ke te karibe te bi dest bixe. Yanî min ev fêm kir. Hesedê dimîne weke hêzeke serbazî. Xwe hel nake. Yani ne mumkun e em vê helkirin. Weka mesela malan bînin heta ke mînak jî bînin Başûrê Kurdistanê îro hêza pêşmerga li ser erdê ye. Bi rastî jî ana hêza pêşmerga weta gava ke li Başûr tune ba bes bolîs ba polîs ba ya wê rewş cuda ba. Yani hikûmeta ke li Bexdadê me dî jî meselen 2017 de mesela referandomê ka çawa hêzê Leşkerî ê Bexdadê û di Heşdî Şe'bî berê xwe dan meselen herêmê Kurdî, Kurdistanî. Di eynî wextê de li vê dekê jî îro rewş ne zelal e li Şamê. Ev hikûmeta ge tê damezrandina û hikûmetekî mueqete demê pêş ji elasas herin meseleyê hilbijartina û destûrek bê nivîsandin heya ana ne zelal e ka wê bi çi rengî ev cêşaya bê avakirin yanî wek tekateka derbasî vê hêzê bibin baweriya min de weya wê nebe ev hêza Qesedê wê li ser erdê bi ser esasê wê jî wê diyalog çêbibe û pêşeroja Sûriyê em ê binerin bê ka berê Sûriyê li ku ye. Aha, hûn ê kengî ofîsa xwe li Şamê vekin? Yanî li gor malûmatê me ofîs li Şamê heye, ofîsa Mesedê li wir vekirine. Resmî ne resmî hîna ne zelal e. Lê hevalê me li Şamê jî hene û li her derê muhafalatê Sûriyê îro hene. Baş e Kek Farûq tiştekî din min xwest bizanibim. Ene kesê û Hesedê yan jî PYNK'ê amade ne merc û şertên hev qebûl bikin ji bo ku vê merhelê derbas bikin û êdî dest bi êdî yanî êdî wê şanda ku tê xwestin amade bikin, ava bikin li gor nerîna te. Ji ber ku her du aliyan jî te ji nêzîk ve nas dikî. Te dî berê çima ez vê pirsê dikim? Berê şert dadanîn pêşiya hev. Merc bû, tu vê bikî ez ê vê bikim, tê vê bikî û te dî ew bûbû sebeba heta niha jî ku li hev nekirine. Ew merc edî neman, mirov dikare bêje? Yanî ez karim bibêjim di sê sedem çêbûne yanî waqe ni hatine çêkirine ew teqrîben em jê xelas bûne. Yanî mersela em bê therwata yanî ya a me'berê û a ew ev xilafa çûyê ev yek. A di diya mersela niha te dî yanî pêşeroja a qesedê tê nîqaşkirine mersela leşgerê roj û ew tabê ez bi hîvî me ku her du hevde bikin her du wek kutlak yanî cî bigirin bi rastî jî ez yanî bi kek Ebselam re me no hîn bi zû ye tu qala leşgera bikî li vê derê jî pêşmerge jî hebûn û qanûnî û destûrî û tedî dirêj e ew kirin. Bê mane ew demanatana tune, demana jiyana te, mafê te tune heta heta xwe teslîm bikî bêjî fermo yanî. Ev jî xwe bidin ser hevde ez bîn belkî ti mişkele jî tune û berê jî general yanî ev Yanî bi pozîtîf li vê meseleyê nêriye. Yanî di mersela leşgerê roj û mersela Qesedê kov fî hal yanî bivê problem yanî bivê mişkele. Ez îna nakim bivê mişkele lê hane muhim no her du teref jî gihîştine qenaetekê ye ku Yanî ku xwe nedin ser hev de hêza xwe û û û yanî wek gotara xwe û wek bi hev re yanî pî li li kêlekî piyekî ne nexebitin wa yanî ji wan re. Niha azad in her her du teref azad in. Yanî bi rastî kî qebûl neke ewî şewitiye. Yanî anha vî zemanî de kî qebûl neke ku gotara xwe bide bike yek. Yanî miletî Kurd neşewitandin, ew tê şewitandin. Ew kesana tên şewitandin. Ew kesana liyalî dîroke de têne şewitandin û liyalî ku yanî xwedehîvî bin, yanî bi mena rolên xweş bilîzin wa ewna werin şewitandine. Peyaneke be yan enekesê be ku kî be. Ev şexsana, ev yanî ev partiyana û ev partî hane pir yanî bes xwe çêkirin û xwe ew kirine. Ez nêrîna min yanî heta we ew partiyana jî we xweş were ew kirine yanî we yanî sizegê re derbas bê ka Bêjingê. Bêjingê re efwan bêjingê re derbas bê ka kî kare çend kursiya bînê. Yanî em ji vir heta sê sala gorî yanî Ehmed Şer'a gotî em darina întixabata û darina çêkirina destûrê darina hezar ew ê. Roleke dînê, şekilekî dînê, miqaribake dînê yanî ne ew partiyên me hane ku li Kobanê di xurfeke veşirtî de yan li Amûdê hîro ev partiyana bi têkildar bûne û bi eleqet bûne û Kek Ebselam li Beyrûtê temsîliya yanî kiyanekî em bibêjin îdarî dike. Ev tiştana gî bûyê waqek xwe ferd kirî ku dibe nêrîneke nû were ew kirin. Ew nêrîna ez. Ew dikim ez bîm songiya we hîro tê xuya kirin. Yani ev piştgiriya Serok Barzanî û ev şîret û û daxwaziyên Serok Barzanî ez hêvî dikim ku General Mezlûm xweşik yanî pê bifikire li ew ê be ez zanim yanî rewş ne werqasa yanî hema yanî bi qolayê yanî wa zehmetî derbas be çimkî dextekî mezin diyarî Tirkiye li ser me heye û hîn şer li ser me heye û hîn hezar tişt yanî tehediyatin lê ku fî hal gavekî bavê xelkê Kurd û Kurdistanê gişkî waliyalê General Mezlûm bine. Ev dîdara diho pêr çêbûyî a Doktor Hemîd û û a General te bi xwe jî te yanî rojnamevanekî yanî gewreyê mezin î te dî ku alemê bi çi rengî lê nêrî. Sehafa Îsraîl û a Yûnanê û a Ewropa û sosyal medya û dinê hate xirabkirin. Lê hîro divê Serok Barzanî û General hevdidîtin ba çawa bibe? Gelekî girîng e. Îhanî Ku bi rastî qebûl neke xwe ji ber badê ewana xedr û xiyaneteke mezin bi Serok Barzanî re dikin, çimkî Serok Barzanî demîrê xelkê Kurd û Kurdistanê ye û bi General re jî dikin û bi wa şehîdên hane ku xwîn dayî jî dikin. Kak Ebdselam, tu tehefuzatên we li ser tu aliyekî yan jî tu helwesteke yan jî tu nerîneke Encûmena Kurdî ENKS hene ji bo ku di dema pêş de êdî hemû tişt baş biçe? Yanî tu şertên we, tu mercên we hene? Bi taybetî piştî vê hevdîtina ku îro li Hewlêrê çêbûye. Yanî wek rêveberiya xwezer û tenzîmatê siyasî di hundirê vê rêveberiyê de rastî jî her tim destê diyalogê dirêj kiriye û guftûgo û danûstandin jî çêbûye. Yanî piştî îtîfaqiya Hewlêr yek û Hewlêr di do, Duhok yek û Duhok di do, do ana jî dê. Yanî em dîsa jî dibêjin wê gerek her kes vegere Qamişlo li wir. Ev teşkîlatê siyasî yê dijî hûn tev jî rewşa wan dişopînin giyanê kîjan warî ince xem li hev rûnên em pirsgirêkê xwe bi hevdû re guftûgo bikin pirsgirêkên hebin em karibin em bi hev re çareser bikin ne hewcî em Yanî têxin wê mijara şert û şurût jî bên danîn. Şert jî şertê esasî ew berjewendiya miletê me yê îro şervanekê îro di şeperê di şer de qurbaniyekê tên danîn ew ya incex Ew bibe ji me re nibras û li ser esasê wê em bimeşin kar bikin bixebitin û em bidin ber çavê xwe îro 40 pêşiya me yê yanî û berjewendiya miletê me di kwîdekê de yê. Bi rastî jî xwanê yanî îro tu li kîjan kurdî welatparêz tu bipirse tiyê ye mesela yekîtiyê yê lê ev yekîtiya li ser esasê berjewendiya miletê kurd û daxwaza me jî Ev e û destê me jî her kesî dirêj e. Heta vanê muxalefetê ê îro êrîşî herêmên me jî dikin. Em werin bi diyalogê meselê xwe çareser bikin. Fema balek meselen etrafên kurdî ne îro tê xwestin em bi rastî jî van nakokiya deynin alîkî û berjewendiyê miletê xwe em bidin pêşiya çavê xwe û li ser esasê wê em kar û xebatê xwe bikin û ji xwe pêşeroja baweriya me di pêşeroj pêşeroja miletê Kurd îro giyayê qonaxekê nema kes karî îrada wî jî bişkîne. Kak Ebdulselam, tiştekî din, mesela hinek serkirdeyên ENKS'ê li derve hene, li derve li Rojavayê Kurdistanê ne. Ez hinekan dipirsim, Qedexe li ser wan heye, xeter li ser jiyana wan heye. Meselen di xema wê yekê de ne îhtîmal e rêveberiya xweser yan jî asayîş wan bigire. Qedexe ne dibêjin, em rewşa me taybet e, em nikarin vegerine Rojavayê Kurdistanê. Tu li ser vê yekê çi dibêjî? Yanî rastî jî tu melûmatê min di vî warî de tune ne. Yanî hinan hebin meselen sûc in kiribin ew ya dîsa jî girêdayî Meseleyê cihatê ê rêveberiyê ê emnî. Bes li gor malûmatê me li van kesek diaxive kes ji wan nayê xwestin ji ti cihetekî emnî ê rêveberiya xweser. Ama wexta gava ke buhaneya hiceta dide pêşewaya tiştekî din e. Yanî îro ê rê vekirî ji îro enekesê li ser erdê ye û serkirdeyê enekesê îro kar û xebata. Xwe dikin û kes nêzîkî wan nebûye. Bilakis îro tevayî wan jî parasîn û mehmî û vaya erkekî ji erkê rêveberiya xweser vêna bike. Însanekî sûclî bi sûcek kiribe va tiştekî din e. Ema gi însanekî rayekî xwe dabe ya xwedî xwedî nerînek bê di baweriya me de va tiştekî wilo bi vî rengî tune ye. Baş e. Mala te ava. Gelekî spas Abdulselam Ehmed. Serçavê te sax bin. Nûnerê Rêveberiya Xweser li Libnanê ji Beyrûtê li gel min bûyî. Farûq Hecî Mistefa jî rêveberê saziya Berçav li stûdyo. Zor zor spas ji we her du mîvanên hêja re.